Silav roj baş, evar baş evanno çenûçeyê ku me amade kirine dixwazim ji we re pêşkêş bikim di derbarê pêvajoya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê de jî di derbarê pêvajoya li Rojavayê Kurdistanê de jî çend şîrovê me hene di dawiya bültenê de em ê ji we re pêşkêş bikin yan jî di nav de. Êdî kîja nûçe rastê me hatibe li gorî wê em ê şîrovê jî bikin. Pêşketinên pir girîng tune ne pêvajo xetimîne. Krîz xuya dike. Di vê naberê de rêveberên tevgera azadiya Kurd çawa tev digerin, ew jî dibêjin ji vê pêvajoyê veger tune em mecbûrin pêş bikevin. Çima mecbûrin ew jî meseleyekî din e. Li ber çavan tu pêşketin xuya nake, di pêşarojê de tu hêvî xuya nake, dewleta Tirkiye tu gavekî berbiçav navetiye, tu însanekî me ji zindanê nehatiye berdan. Li tu deverekî fermî zimanê Kurdî nebiye fermî, tu mafekî netewîyê Kurdan nehatiye qebûl kirin, qanûnekî nehatiye derxistin. Doh hevanno. Gotinekî Kurdî ew jî gotina şaredarî. Yani mîna ku henekê xwe bi rûmeta me bikin. Gotina şaredarî bi qaçaxî ket nava qeydê meclîsê saetek sera derbas nebû alelacele jê derxistin. Di şûna wî de X danîn ya jî nuxte danîn. Îro 705 saziyên Kurdistanî li hev kombûn pir mühîm e. Ev e şoreşa gel. Ev e. 705 sazî bûn yek dawa zimanê Kurdî kirin. Bala xwe bidinê çi dixwazin? Em bi hev re lê binêrin. Ev e esas. Hêza me ev e hevanna. Me çi nîşanê we dida me ev dîme nîşanê we dida ne? Anha temam e deng jî heye. Ez dîsa jî kontrol bikim. Deng hevanna. Yew pir şîrîn in. Temaşevanê min şîrîntirîn temaşevanên hêja ê cîhanê ne. İja wî rojê hevalekî dibêje nebêjin temaşevan bibêjin temaşeger. Rast e temaşeker jî dibe. Ka em ê hewl bidin zimanê me çûye ser temaşevan ev 30 salin em ê bibêjin temaşeker. Rast e. Yani ez jî di wê qenaatê de me ku gotina ker tê maneya însanên ku demborî tiştekî dikin. Mesela xwende çi bû? Xwendekar heye. Xwendevan mirovên xwedî pîşeya xwendekariyê. Xwendevan e. Eger pîşe ve dibe xwendevan. Eger ne pîşe ve tiştekî demborî be dibe kar. Dîmenê min tune ve jî nexeme hevanno. Hûn dikarin madem ez bi we re me bibin abone ji kerema xwe re, bibin endam ji kerema xwe re, kanala me bigînin ber destê her kesî. Bila em li hev zêde bin, dost hene, dijmin hene. Divê em li hev zêde bin. Em mecbûrî hevin, em mehkûmî hevin. We goterê. Tamam. Bi pêşengiya înîsyatîfa civakî ya ji bo zimanê Kurdî 705 sazî platform partiyên siyasî li paytexta Bakurê Kurdistanê Amedê hatin cemhebûdin. Saziyên zimanê Kurdî û civaka sivîl bi yek dengî xwestin ku Kurdî bibe zimanê fermî yê perwerdeyiyê. Çalakî li ber komeleya lêkolînên ziman û çandê ya Mezopotamyayê MEP derê hate li darxistin. Gelek nûnerên rêxistinên civaka sivîl partiyên siyasî hatin tevlî wê çalakî bûn. Di daxuyaniyê de pankarta statûya Kurdî perwerdeyiya bi Kurdî hate vekirin. Hevberdevka Komisyona Çand û Hunerê a Dem Partiyê Rêzdar Cemîle Turhallı Balsa got ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê perwerdeyiyê divê serarastkirinên qanûnî bêne çêkirin. Dewleta ku bi salan e êrişê Kurdî dike divê dev ji van êrişan êdî berde. Divê sansûra li ser parlamentoyê jî tavilê bi dawî bibe. Lazım e devlet bi lez û bez gavan bavêje dibêje Cemîle Turhallı. Piştî axaftinan deklarasyona hevpar bi sê zimanan hate xwendin. Nivîsa Kurmancî ji alî hevberdevkî Komisyona Çand û Hunerê Rêzdar Heval Dilbahar ve hate xwendin. Naveroka deklarasyonê bi çi awayî hatiye nivîsandin ez ê aynî neguherînim ji we re bixwînim hevan. Ne dirêje kin ne. Tabî qismê ku texmîn dikim û eleqedar dike me berhev kiriye. Ew e. Di deklarasyonê de deklarasyon yani beyanat. Deklarasyon ji Fransî girtine. Deklarê yani beyankirin e. Ez pir hez dikim ji gotina beyanatê. Ez dibêjim Kurdî ye. Heval dibêjin Erebî ye, ez dibêjim Kurdî ye. Çünkü tu tiştekî beyan dikî, eşkere dikî. Daxuyanî bi min hinek problematîk tê.
daxuyanî da ji ber ku du hev gotinê da têde heye kêfam jê re naye. Hem daxuyanî hûn dikarin bibêjin, deklarasyon hûn dikarin bibêjin, beyanat jî hûn dikarin bibêjin. Yani açıklama Tirkî. Di wê beyanatê de hate teqeskirin ku hemû ziman nirxên bingehîn ên mirovahiyê ne. Xwedî mafên wek hebin. Süper e. Çawa difikirin Musa hatiye nivîsandin. Tu ne hesibandin, qedexekirin, asimilasyon bişaftin, hewldanên ji holêrakirina zimanê Kurdî stûçekî mezin e li dijî mirovahiyê. Süper. Di vê zimanê Kurdî ji aliyê dewleta Tirkiye ve bawekî fermî were naskirin. Bikaranîna Kurdî li hemû qadên jiyanê azad û serbest be. Süper. Hûn jî te bibêjin süper. Aynı wisa. Daxwaza me ev e hevan. Di beyanatê de ev 5 daxwazên sereke hatine rêskirin. Zimanê Kurdî bawekî fermî were naskirin bibe xwedî statû. Zimanê Kurdî ji baxçê zarokan heta zanîngehê bibe zimanê perwerdeyiyê. Navên hemû cî û deverên ku bi eslê xwe Kurdî ne û hatine tirkîkirin cardin bibin Kurdî. Hemû astengiyên yasayî yên li pêşiya zimanê Kurdî bêne rakirin. Nasnameya Kurdan di destûrê de were parastin da ku azadiya ziman mayînde be. Bang li dewleta Tirkiye jî hatiye kirin. Di beyanatê de bang li rayedarên dewleta Tirkiye hatiye kirin. Têda û hatê gotin. Em daxwaz dikin van bendewariyên me, van daxwazên me yên mirovî di destûra bingehîn de di yasayên xwe de qebûl bikin. Ji bo pêkanîna wan hemû pêwîstiyên hiqûqî ên siyasî çi dibin bila bibin bînin cih. Li hinceta negerin, li bahaneya negerin. Ez dibêjim tiştê ku hatina rêskirin li vê derê 75 sazî û dezgehên Kurdan tişta ku rêskirine, tişta ku li bin hev nivîsandine wê pêşkêşî dewleta Tirkiye bikin ji vir û pêve bila tu bahane hincet di destê wan de nemîne. Pêvajo dixitime jî bila bixitime. Ya tiştekî heye mifhem nekir. Hakikaten mirov nexweş dikeve. Ême li cem me Kurda em wisa însanên narînin, nazikin, em wisa niyetpakin, em dibêjin ji bo xatirê pêvajoyê çi îcab dike em bikin. Ji bo xatirê pêvajoyê ji bo hin neweşe. Ji bo pêvajo xira nebe em xwe ji bakur vedikişînin. Ji bo pêvajo xirab nebe em ji başûr jî vedikişin. Ji bo pêvajo xirab nebe hebûna me probleme nexeme. Em hebûna xwe jî tune dikin. Ji bo pêvajo xirab nebe em xwe fesih dikin. Çek sîlah em sîlah jî datînin. Ji bo pêvajo xira nebe Kurdbûn ya em ne Kurdin. Ji bo pêvajo xira nebe ya em hemî Tirkiyeyî ne. Ji bo pêvajo xira nebe ya çi îcab dike em bikin ya. Mesela îcab dike çi îcab dike bike em bikin. Sırf ji bo pêvajo xira nebe pir mîhîm e. Erê çima? Çima xira bibe? Em divê em biparêzin. Pêvajo pir mîhîm e. İcab bike em xwe bikujin, em xwe bikujin. Sırf ji bo pêvajo xira nebe em xwe bikujin hevano. Ji xwe fesihkirin, xwe ji holê rakirin ji rêyekî xwe kuştinê ye. Ew yani rêbazên têkoşînê mirov dikare biguherîne elbet lê ji mafên netewî tavîzan mirov nikare bide. Tucar. 1775 pêvajo jî werin û herin hevano ji mafên netewî Kurdan tu însanekî nikare tavîzan bide. Rêbazên têkoşînê şer pevçûn dikare bisekine. Çek û sîlah dikarî bidî seknandin. Lê em tavîz nikarin bidin ji zimanê xwe, ji rûmeta xwe, ji namûsa xwe, ji mirovahiya xwe, ji hebûna netewa xwe. Tirkiye dewleta Tirkiye hebe ême jî ew heye. Pêvajo xira dibe. Par ne pêrar. Bila hilweşe qet nexeme. Pêvajo xira be ew ê çi bikin? Ew ê pir me bikujin. Beriya ku me bikujin em bixwe bikujin. Çi mana wî heye? Yani tiştek xirab e yani. Yani ji bo pêvajo xira nebe berê ku dewleta Tirk me bikujin em aqwasa bûne tirsonek. Li Rojavayê Kurdistanê jî bi aynê ew e. Rojavayê Kurdistanê milletê Kurd milletê herî qedîm ê rojata navî ne. Ji milletê Kurd re dewletek lazim e, serxwebûn lazim e, azadiyekî daîmî ya garantîkirî lazim e. Tu tiştekî Kurda ji milletê Ereb kêmtir ne. Sûriye dikeve kontrola Kurdan bila bikevê nakeve jî perçe dibe bila perçe be. Qet nexeme.
Serokê MHP Devlet Bahçeli di civîna koma partiya xwe ya li parlamentoya Tirkiyeyê de îro axivî, Devlet Bahçeli di derbarê pêvajoya çareseriyê de got, eger tu kes neçe îmraliyê ez ê sê hevalê xwe bigirim keleka xwe ez ê bixwe biçim îmraliyê, ez ê li mixatabê xwe godar bikim. Mixatab qesta Öcalan dike. Devlet Bahçeli balkişand ser pêvajoya çareseriyê got, ya evalê me dibêjin pêvajoya çareseriyê lê navê wê pêvajoya çareseriyê ne? Yani çözüm sürecî ne? Kes qusûrê nenêre. Navê vê pêvajoyê Tirkiyeya bê terör e. Ê ku dane dest pêkirin, wisa dane dest pêkirin. Pêvajoya çareseriyê jî ne. Yani kesî ne Türk nabêjin pêvajoya çareseriyê. Em bixwe bixwe ji xwe re tiştan xeyal dikin. Eger tu kes neçe îmraliyê ez ê sê hevalê xwe bigirim herem îmraliyê. Devlet Bahçeli balkişan ser pêvajoya çareseriyê got, komîsyon ketiye qonaxa dawî. Piştî vê yekê dibe ku heyeta ku wê biçe îmraliyê jî ew ê diyar bibe. Bahçeli diyar kir ku ew amade ye rûbirû bi rêberê PKK Abdullah Öcalan re hevdîtinan pêk bîne. Ez ê tiştê ku bibêjim bi mêranî, bi bawerî li nav çavê mixatabê xwe binêrim û jê re bibêjim. Devlet Bahçeli bi bêr xist ku komîsyon wê îro li hev bicive, heta vê saetê li hev civiya ne civiya ya rastî min neşopand. Heta vê saetê belkî li hev civiya ye. Eger ji xwe ev civîna dawî ya komîsyonê ye ji we re bêjim. Wezîrê Karê Navxweyê Tirkiye Alî Yerlîkaya diviya bû bihata godarîkirin. Wezîrê Parastinê Tirkiye Yaşar Güler heye tam dijminê sondxwarê ê milletê Kurd e ew diviya bû bihata godarîkirin. Serokê Mîtê İbrahim Kalin tam dijminê milletê Kurd e ew diviya bû bihata godarîkirin îro. Çi bû tam nizanim. Alî Yerlîkaya Wezîrê Karê Hundir ew jî tam dijminê Kurdan e. îro di civîna komîsyonê de sê dijminê Kurdan diviya bû bihatine godarîkirin. Ama heta vê saetê hatin godarîkirin yan ne ez wî nizanim. Bahçeli da zanim ku divê êdî gengeşiyên li ser çûyîna îmraliyê bi dawî bibin. Şandeyekî divê were destnîşankirin ji nava komîsyonê. Wezîrê Edaletê îro derketiye dibêje tenê komîsyon dikare biryar bide. Ka heyetekî dişîne ya naşîne. Dibe ji derva ve em nikarin müdaxale bikin. Ez divê qenaetê de me hevandino. AKP yan jî dewleta Tirkiye destûr nedaye ku komîsyonekî biçe îmralî hevdîtinan pêk bîne. Ji ber vê yekê Devlet Bahçeli îsyan dike yan jî rol dike dibêje eger hûn komîsyon neşîne ez ê biçim. Ji bo ku Kurd vê pêvajoyê xirab nekin. Em binêrin di rojên pêş me de ji xwe îro civîna dawî ya komîsyonê bû. Komîsyon ew ê biçe yan na. Ama xuya ye ew ê neçe. Ji ber ku eger komîsyon biçe ew ê çend civînên din jî çê bibin. Ew komîsyona ku neçe li Öcalan godar neke raporekê çawa amade bike pêşkêşî meclîsê bike qanûnên çawa werin derxistin. Wî rojê wezîr ne şêwirmendê Tayyip Erdogan e. Dibêje werin pêşniyaza wî ye em qanûnên dewra Şex Saîd derbixin ji bo mirovên ku poşman bûne îsyan kirine, ji bo Kurdên ku poşman bûne îsyan kirine, ji bo Kurdên ku werin efiya xwe bixwazin û bibêjin ez girêdayê nirxê komara Tirkiye me, demokratîk jî naxine. Yani Kurdên îsyankar ê girêdayê nirxên komara Tirkiye dikarin werin nava Tirkiye ji xwe re bijî. Yani mafê jiyanê dide wan. Ê de nikar. Eger tu ne girêdayê nirxên komarê bî tu nikarî werî Tirkiye. Nirxên komarê jî li gor dilê wan e, komara wan. Yani pîvanên Atatürk. Qîmetên ku Atatürk daniye ji bo pêşxistina komarê. Dibe em wana qebûl bikin ji bo em bikaribin li Tirkiye bijîn. Ez bawer nakim Kurd qebûl bikin. Tevgera azadiya Kurd vê yekê bi tu awayî qebûl nake. Tevgera azadiya Kurd wê şertekî dayîne pêşiya dewleta Tirkiye. Ew ê bibêje em dixwazin dewleta Tirkiye poşmaniya xwe beyan bike. Em dixwazin ev bixwaze ji milletê Kurd dewleta Tirkiye ji bo ku em bikaribin werin komareke nû ava bikin ku tê de Kurd û Tirk wek hev bin. Ji bilî vê ez fikir hevalê me di nava tevgerê de zanim.
Ejwara bêjim. Yani ez dikarim garantî bidim we hevano Rêzdar Qarayîlan di wê qenaetê de ye. Garantî didim we. Heta di nava sînorên Tirkiye îroyîn de yani Bakurê Kurdistanê îro de. Heqê milletê Kurd û Tirk nebe weke hev heta ku dewleta Tirkiye ji kirinên xwe yên 100 salên borî lêborî nexwaze, poşmaniya xwe beyan neke, ev pêvajo nagêje serî. Yani ez garantî didim we ku ev fikrên Rêzdar Murad Karayîlanın ez jê re dibêjim fermandarê Netewî. Ew qas. Yani tiştekî zanim dibêjim. Yani çawa mümkün e ku merûv xwe weke hev nebîne bi netewa Tirk re. Çawa mümkün e ku merûv milletê Kurd weke netew nebîne. Madem em du netewên cuda bi hev re dijîn, wê demê em wek hevin. Xelas. Nîqaşa wî jî nabe, bazariya wî jî nabe. Ji ber vê yekî ye em bazar nakin heqê xwe hevan da. Ya pêk tê ya pêk tê. Pêk neyê wê çawa be em ê têkoşin. Em ê tekoşîna xwe bidomînin. Serokê MHP dibêje eger armanc Tirkiyeyeke bê terör be astenkirina çûyîna İmraliyê wê bê wate be. Hûn zanin çi dibêje? Yani Devlet Bahçeli wextê dibêje ez diçim İmraliyê navê manê ku heyranê çav û reşê belekî Öcalan e. Ne ji ber wî ye. Ji ber ku di dawiya vê pêvajoyê de Tirkiyeyeke bê terör pêkti, lewma divê ez diçim İmraliyê. Çima neçim divê? Mana wî tu ne ye tu asteng bikî. Vaya mesajekî dişîne ji AKP re. Eger bi muxatabê sereke yê pêvajoyê re tekîliya rast rast neyê danîn û encam çawa were bi dest xistin? Pêşketin wê çawa çê bibe dipirse Devlet Bahçeli. Eger komisyon nikaribe di vî warî de biryarê bide, eger tu kes nêzîkê vê serdanê nebe, divê ez vekirî dibêjim, ez ê sê hevalê xwe bigirim kêleka xwe, em ê bi derfetên xwe bi îmkanê xwe biçî İmraliyê û li Öcalan godar bikin. Ez ê bi muxatabê xwe re li dora masêronêm hevdîtinê rûbirû bikim. Ez di tariyê de çavê xwe nagirim. Ez ê tiştê ku bibêjim bi mêranî, bi bawerî li nav çavê muxatabê xwe binêrim û wisa bibêjim. Armanca Türkiye bê terör firsendeke dîrokiye hatiye pêşiya me dibêje Devlet Bahçeli. Armanca pêvajoyê yek ji girîngtirîn, dîrokîtirîn firsendên 100 salên dawiyê ye, bi vê yekê wê qedera xirab ya welatê me biguhere, planên li ser Tirkiye wê pûç bibin. Serokê MHP balkişan ser dijberên li dijî pêvajoyê. Yani dijberên pêvajoyê. Dijberên li dijî pêvajoyê nabe. Muhalîfên pêvajoyê yani. Kesên ku dixwazin vê armancê ku bûye polîtîkayeke dewletê têk bibin, têra xwe nexwedî hişin ku yeketiya dewlet û millet fehm bikin. Dubare bikim ji wara, kesên ku dixwazin vê armancê êdî bûye polîtîkaya dewletê, eger bixwazin vê têk bibin, tê wê manê ku hişê wan ne li serê wan e, ji yeketiya dewlet û millet fehm nakin. Ji ber vê yekê li dijî pêvajoyê ne. Ji bo me dibe firsendekî ye 100 sala carê hatiye pêşiya me û dîsa hatiye dibe em binirxîne. Yani Tirkan hevanlo bi 4 destan bi vê pêvajoyê girtiye. Bernadin. Ji bo wan zêrê zerre hatiye pêşiya wan. Bernadin. Xwazî me jî ji bo xatirê Kurdan gavekî bidîta baş dibû. Mesela duhum ji were behs kir, me pir dixwest ku Devlet Bahçelî Tayyip Erdogan bibêje ya ji bo xatirê vê pêvajoyê ji bo xirav nebe aha em ji zapê vedikişin. Nekirin. Em Kurd dîsa vedikişin ji zapê. Êdî em heta ku vedikişin em nizanim. Tamam rêz û hurmet heye, tevgera azadiya Kurd biryar daye, tekoşîna xwe ya çekdarî berdide. Vaya da problem tune ye. Wextê ku merûv tekoşîna çekdarî berde, êdî xwezayî ye ku merûv heremên şer biterikîne. Normal e. Wê demê müzakere çêdibe. Merûv dibêje êrişê min eke ez ji heremên şer, ji qadên şer, ji mevzî xwe vedikişim. Normal e. Çünkü dî tu dev ji çekdarî berdidî. Ama mesela daxwazê netewî de tavîz tune ye hevandan.
ام ویا شخرا بکن عادت مافی نتوی تاویستنه دولت باخشلی بحثا سوریه جید که هفدیتنین سروکی سوریه احمد الشارع یین لامریکای لهفکرنا لسر مکانیزمای زلال جبو پیکانینا ده پیمانا ده یاداری گاوه که ارینیه جیه کفخاشیه دولت باخشلی دبیجه جه انجام هفدیتنین لامریکای ای ترامپ و الشارع دبی امجی رازینه پر خوشه دبی سرکفتن تیده هیه جبو ما ترکا ادیم نزانم گلو جبو ما کردان جی سرکفتنه کیه مثلا دولت باخچلی پرسکی دنجی دپرسه گلو چه ضرر آرمانجین ترکیه به ترور هرما به ترور هیه هون لدجده اتکم چما mesela Bakırhan hevanno pesne gotinin bakçeli daye û nexşareyekî eşkere kiriye hevserokê giştî Dem Partiye Tuncer Bakırhan di civîna Koma Partiya xwe ya parlamentoyê de axivî min axaftina wî vê spê bi Tirkî bu ara par vekir vîdeoyekê taybet heye li ser wî û dikarin temaşe kirin hevalê bixwazin pesnê gotinên Dewlet Bahçelî dide dibêje eger tu kes neçe ez ê biçim Ümranî ev gotina wî dibe pir balkêş e manîdar e ji bo me bi qîmet e ev gotinên Bahçelî gelekî giring in hêjayê taxtîrê ye divê komîsyona li parlamentoyê rojekî jî wendaneke biçe îmraliyê dibêje Tuncer Bakırhan di derheqê Sûriye û Rojavayê Kurdistanê de jî got divê ev pêvajo hemî gel û baweriyên Sûriye li xwe bigire Türkiye dikare bê cudahî piştgiriyê bide biratiyên gelan biratiya gelan li Sûriye yani Türkiye dikare piştgiriyê bide Türkiye dikare di guherîna demokratîk de alîkariya Sûriye bike roleke piştgirî piştgir bilîze yani nexşarê eşkere kiriye weke pênc xal ka min êrin hûn zanin ev hefteyekî ez rexne dikim ez dibêjim Tuncer Bakırhan çima dibêje bila tenê girtiyê nexweş werin berdan me pir rexne kirine îro hûn zanin çi got tamam di nava pênc xalan de girtiyê nexweş hene lê daxwaza xwe ya şexsî jî dibêje ha me dixwast hemî girtiyên siyasî werin berdan ya çawa me dixwast mesela weke şert dayne pêş ew pêvajoyek ku di dawiya wî de hemî girtiyên siyasî neyne berdan mana wî tune ye ya pêvajo çawa dikare bi ser bikeve û însanê me di hepsê de bin mana wî heye ez garantî didim we hevalno Selhedîn Demirtaş ji hepsê dernekeve mana pêvajoyê tune ye Selhedîn Demirtaş bi tevê hemî hevalên xwe ên ji aynî dozê hatine girtin aynî doz çi ye dawa Kurd û Kurdistan însanekî ji bo dawa Kurd û Kurdistanê hepsê dabe eger neyê berdan ev pêvajo bi ser nakeve ew qasa net û zelal Tuncer Bakırhan gavên ku divê ji bo aştî û demokratîk bûnê bêneavêtin di pênc xalan de rêzkirin yasaya serdema veguhestinê ji bo avakirina aştiyekê mayînde ya li ser zemîneke hukûqî divê yasayeke ku entegrasyona demokratîk pêk bîne were derxistin yani derxistina qanûna ji bo vegera gerîla rakirina qayûman divê dawî li siyaseta qayûman were anîn şaredarên hilbijartî vegerin ser karê xwe rêvebiriyên xwe cihî bêne bihêzkirin reforma girtîgehan divê li jineya çavdêriya îdarî bêne girtin girtiyên nexweş bêne berdan mesela li jineya çavdêriya îdarî ev saziyekî ye saziyekî ye li nava zindanan divê ew werin girtin girtiyên nexweş bêne berdan rêzdar Tuncer Bakırhan girtiyên ku ne nexweş bin çi suçê wan heye yani em razî bin ku di zindanê de bin çima mesela pir zehmet e mirov vê derê tiştekî jî binivîsîne di serî de girtiyên nexweş hemî girtiyên ku ji doza Kurd û Kurdistanê hatine girtin derhal werin berdan mesela ya beleş e nivîsandina wî binivîsîne bavê jin pêşiya Tirka xwarine nexwarine ama bavê jin pêşiya wan xala din vegerandina li kar
Divê akademisyenên aştiyê û kesên ku baweyekî derqanûnî ji kar hatine derxistin, ew meseleya kehake heye. Ew însan vegerin ser karê xwe. Yani kanun hükmünde kararname. Biryara Tayyip Erdoğan bu sebep ku 1000 insan ji kar warin avêtin. Ji Cemiyeta Fethullah Gülen, ji Kurdeyetî û ji pir sebebên cuda ji kar hatin avêtin. Ama du sebebê wan hebû, yek alîgiriya Fethullah Gülen û alîgiriya Kurd û Kurdistanê. Ew bûn sebeb ku bi qasê 1000 insan mağdur bibin ji kar warin avêtin. Ev însanê me divê vegerin ser karê xwe. Me pir dixwest heqeten di beyanata Tuncer Bakırhan de girtiyên siyasî tevarin berdan. Mesela di evê de tune ye. Devkî dibêje, devkî ya dilê xwe şexsî dibêje, lê di beyanata wî ya fermî de tune ye. Reforma dadweriyê ew jî xalekî ye ku dixwaze, divê Kanûna Cezayê Tirk, Kanûna Muhekemeya Ceza, Kanûna İnfazê bê neguhertin, Kanûna Tekuşîna li dijî terorê were rakirin, azadiya fikr û raman çê bibe. Ji bo ku çapemenî bikaribe, xebata xwe birêve bibe. Li Tirkiye dünya xirab be, mesela li Tirkiye jî nava Kurdan jî, nava Ereban jî. Azadiya xwe îfadekirinê hevalino ji bîr bikin. Yani divê em xwe nexapînin. Ne tenê nava civaka Tirkiye'de, ne tenê li Tirkiye, nava Kurdan de jî. Ez garantî bidim we hevalino. Aniha em li Ewropayê nebin, bi tu awê em nikarin weşanê xwe bikin. Ne li Kurdistanê, ne li Kurdistanê, ne li Tirkiye, ne li welatê Ereb. Divê em rastiya xwe qebûl bikin. Yani aniha li rojata navê li Tirkiye azadiya xwe îfadekirinê nabe. Rojnamevanekî li Tirkiye eger bikaribe hawisa serbestî wî tu bê çê bike, divê were Ewropayê. Ka Mesûd Barzanî çi dibêje hevalino? Hûn zanin ew peymana Sykes-Picot di rastî de ne peyman e ha. Peymaneke dizî ye. Nehatiye nivîsandin, tiştekî wisa tune ye. Tenê dizî ye. Picot, generalê Fransî, ji Kurda hez nake. Sykes yê İngilîzin, ew her du jî berpirsêrê rojhilata navîn in. Ji Ereba ra dewlet çê dikin, Osmanî derdixin, ji Tirka ra jî sînor çê dikin. Sînorekî çê dikin 1916 da. Beriya ku Komara Tirkiye ava bibe, sînorekî xêz dikin nava xwe de wekî peyman. Hatta qasê ku em pê hesiyane dibêjin Sykes ji Picot re gotiye, ya em aqasa dewleta çê dikin, em sînora xêz dikin, ka em ji Kurdan ra jî dewletekî çê bikin. Picot gotiye na, ez naxwazim. Ev dijminayiya wan ji ku tê nizanim. Dibe ku ji Selhedîn Eyyûbî were. Ji ber ku Selhedîn Eyyûbî di şerê li hember xaşperestan de serkêşiya wan Fransız dikirin, têk birin ji wê demê ve kîna wan heye. Ya din jî ji xwe Mehmûd Berzancî İngilîz red kirin. Gotin ew welatê ku hûn ji me ra çê bikin, ew welatê ku kafir ji me ra çê bikin, pêdiviya me bi wî welatî tune ye. Red kirin. Yani her cara ku firsent tê pêşiya me em red dikin hevalino. Em jî milletekî pir maqûlin heqetin. Em milletekî heyrarê cîranê xwe ne. Em ji cîranên xwe ji dostê xwe wisa hez dikin. Ji bo ew aciz nebin, em ji dev ji her nirxê xwe berdidin. Bes cîranê me aciz nebin. Na, erê we. Em milletekî pir maqûlin. Cîranê me bile aciz nebin, ji kerema xwe re. Niha Barzanî hêdî hêdî Sykes-Picot dixe rojevê hevalino. Tê çi manê? Tê wê manê ku sînorên hêyî ê li rojata navîn hemî fîşe ne, sexte ne û bûne sebebê birînan. Eş, jan xistiye nava milletê me ê rojata navê. Rêzdar Mesûd Barzanî niha li dij Sykes-Picot derdikeve. Yani sînorên hêyî ê rojata navîn. Mesûd Barzanî li duhokê got siyaseta xweferzkirinê ne li Iraqê ne li deverekî dinê cîhanê bi ser neketiye.
لدوه که بشتری فروم آشتی و اولهیه یا رجعت ناوین بو که لزانگی ها امریکی یا کردستان تیل درخستن پرسکریکن لعراقی کردستان لرجعت ناوین تینه گفتگو کرن دوی جوینه ده مسعود بارزانی ده درباره آواکرنا کابینه نو یا حکومت هرم کردستان ده خواست که همو آلیین کردستانی جنوبا دست به گفتگو هم بکن دبیجه روشا پشتی هلبجارتن عراقی نوکی روشا بریه هلبجارتنانه و هر آلی لگوری دنگ خواه مافی خواه ور بگره دوی ام پرسکریکان جبون نفشانو نهیلن دوی ام چاره سر بکن ام درد خواه کلی خواه مسئله خواه خرابی خواه پیسی خواه جنفشانو را نهیلن پیمانا ساکس پیکو جی ده درقوی دا جی چه گوتیه پیمانا ساکس پیکو گوهرینه که مزن لحرمه چه کر ساکس پیکو آشتی آرامیج بو حرمه نانی جوی دمه و امپر دنالن و پیمان اش خستیه نوامه ده بیجه رزدار مسعود بارزانی گله کی آساییه کو شاشتی بینه کرن لی بردوام کرن وان سوچه دوی اموان پرسکریکن کو دکیون پیشیا مش بو نفشینو نهیلن و یاش بو سایکس پیکو ده بیجه ها هبانو بنیرن تشتکی مهمه شاشتی کو هاتنه کرن یعنی ده دسپیکا 7 ساله ده پیمانا سایکس پیکو tamam da bir şaştı hatine kirin. Ama tu eğer van şaştiyan bir domini edi de be suç. De be emnek ev nava suç ekiyorsa. Em sera rast bikin van şaştiyan. Ev derfete ku sala 2030 derket bu peş heji maye de ve em ji dest nedin. Serok Mesut Barzani de derbar helbjartın parlamentoya Irak'ı de got em hevidarın ev helbjartın رای خوش بکه دا کو پیواژویا سیاسی عراقی و گره سریه که راست و درست. جالی تکنیکی و هلبجارتن گلکی پیشکتی بو لهیوی کر کو یاسای هلبجارتن جواره گوهرتن لعراقی مسعود بارزانی لسر پیواژویا چاره سریه جی تشتکی گوت دبی ما پشکریه که باش دایه پیواژویا الباکوری کردستانی و ترکیه دستگامه پشکریامه ددمن پیشتجی و بدومه. Mesela li ser çi bidome? Em pişkirî didim pêvajoyê ama pêvajo çi di nava xwe de dihewîne? Jiyanekê bê şer û pevçûn erê rast e. Ama jiyanekê bê şer û pevçûn li Tirkiye dîlgirtin e. Merû dibe kol e. Li gorî mantiqa îro ya Tirkiye jiyanekê bê tekoşîn hakikaten esaret e. Wekî din çi dibêje mesela Daişî de dibêje hê bidawî nebiye mesela Daişî diyardeyekê tirsnak e nabe ku em tu carî ji bîr bikin kengê derfet imkan bibînin di demekî Kurd de tên xwenû dikin êrişê me dikin mesela Daişî hevano Daîş maîş tune ye dewleta Tirkiye çekdarên girêdayî xwe dibin navê Daişê de perwerde dike sor dike berde ser Kurda tiştekî din tune ye Daîş maîş hemî girêdayî dewleta Tirkiye ye em xwe nexapînin. Eger dibêje Rêzdar Mesûd Barzanî eger em rabin bibêjin pêdiviya me bi alîkariyê tune ye êdî nemaye Daîş maîş li holê nemaye ez bawerim em çavê xwe li heqîqetê digirin. Balkişan ser metirsiya maddeyên hişbir jî tundreviya netewî ji bo çareseriya van pirsgirêkan dibe karên cidî gerek werin kirin. Ev mesela Daişî de dibêjim qey heqeten mesele baş îzah dike. Ew jî dizane ku dewleta Tirkiye Daişê ji nû dikare sor bike. Hebano Amerîkayê sîstemekî aniya Rojavayê Kurdistanê sîstema parastin e. A ez fotoğrafî bînim ser ekranê kîjan bû deqekî na Amerika ez çend şîrove jwara bikim pirsa me ya esasî ev e. Amerika li ku derê cihî digire? Gelo Amerika heqeten dostê Kurdan e li keleka Kurdan cihî digire yan Amerika li keleka Sûriye cihî yan li keleka dewleta Tirkiye cihî digire. Ew jî müttefiqê wan ê salan e. Yani 7 salin müttefiqê hevin. Piştî şerê duyemî cîhanê müttefiqê hevin.
هنگی کتیه ناتوی پشتی کوری دولت ترکیه جبو بکه و ناتوی لکوری 3000 عسکری خدا کشتن وقتی دشار کوری دا سال 1953 بو باورد کم دولت کیوسه جا او حوالبنده هوی سالانه tabi me jî weke tevger xwe pir nêzî Amerîkayê İsraîlê nekir. Me jî pir destê dostaniyê dirê jî wan nekir. Me tim ew weke rekberê xwe nîşan da. Me weke dijî xwe nîşan da. Her cara ku nîgekî me li kevir ket me got Amerîkayê kevirdaniye pêşiya me. Her cara ku me serê xwe rakir li kevirekî ket me got İsraîl kevirdaniye wê dirê. Yani me her tiştî xist wan. Wextê ku me got hêzên hegemon me dewleta Tirkiye nedît. Halbuki ji bo me Kurda dünya alem zane ku hêzên hegemon, hêzên dagirker, hêzên xwinrêj, hêzên dijminê me Kurda tenê dewleta Tirkiye ye. Çend welatê Ereb hem jî me dikare îqna bike ama tenê dewleta Tirkiye ye. Ama me dewleta Tirkiye da kilekekî em ji nedîtî ve hatin me berê xwe da hêzên Ewropayê û Amerîkayê me ew bîlla sebeb ji xwe re kirin dijmin. Ev jî xetayê me Kurdan e. Ja îro jî Amerika wextê ku pişta xwe me vake berê xwe bide Ereban tevê manê ku me red kiriye. Em jî pir destê dostanî dirê jê wan nakin ya rastî. Eger xebatê me dîplomatîk weke netew em tim biçiyana cem wan me bi lava rîca yan jî dostanî me destê dostanî dirê jê wan bikira me bi gota pêdiviya me bi we heye pir vekirî. Em li rojata navîn dixwazin weke netew bibin xwedî dewlet em dixwazin hûn piştgirî bidin me di vê proje me de. Yani tiştekî merû veşêre tune ye. Tu wextê xwe wekî perçeyekî netewa Tirkiye bibînî Amerîka dibêje wê demê li we pîroz be, li we binbarek be. Hûn ev meselekî we navxweyî ye. Em nikarin daxilê nava meseleyê navxweyî Tirkiye bibin. Amerîka ji bo wî heqeten tevlî meselê me nabe. Ji ber ku em weke meseleyên xwe ê navxweyî nîşan didin. Dawa Kurd û Tirkiye. Halbuki navnetewî ye. Niha Amerîkayê sistemên parastinê esmanî anî ne ez wî ji we re pêşkeş bikim di navê de merû tevî dikare serva meseleya. Yani Kurd û Kurmancî tu rabî dawa Kurd û Kurdistanê weke meseleyekî navxweyî ê Tirkiye nîşan bidî sibê du sibe dewleta Tirkiye li te bixe êdî tu nikarî biqêre. Êdî tu nikarî îsyan bikî. Tu nikarî giliyê dewleta Tirkiye bikî. Çünkü mesele te navxweyî ye êdî. Dibe mesela mîna jin û mêr nava malbatê de. Ama tu bibêjî em du netewên ji hev cuda ne heqê me weke hev ve sibê du sibe dewleta Tirkiye êrişê te bike tu dikarî îsyan bikî. Tu dikarî hêzên navnetewî weke şahet çavdêr nîşan bidî. Ev xetayeke stratejîk e em di nav de ne ez hêvî dikim sererast bibe. Ahmed Elşara jî wisa ye. Ahmed Elşara endamê Daişê ye. Sibê du sibe eger em entegrasyonê pêk bînin endamên Qesedê ên tevlî artêşê dibin sibê tev ji kar werin avêtin ji artêşê werin avêtin û hukm bikeve destê wan û dîsa komkujî pêk bînin dîsa em dibin meseleyekî navxweyî Sûriyê. Em nikarin dîsa dengê xwe bikin. Acîlen mesela me dibe bibe meseleyekî navnetewî û Kurdên Rojavayê Kurdistanê Bakur û Başûr bibin yek dosyayekî pêşkêşî netewên yekbî werin kirin. Acîlen em bibin dosyayekî navnetewî. Ez di wê qenatê de me ku pir muhîm e ye. Ev nebe em rezîl û riswa dibin pêşa rojê de. Ev nebe em mîratiyekî pir xirab dihêlin ji nifşa nû re ji zarokê xwe re. Ew ê nifir li me bikin ku bibêjin ev çi dozek tevlihev e we ji me re daniye. Hakikaten ya rastî heqê me jî tune ha. Heqê me jî tune em ji mîratiyekî wisa bihêlin ji nifşa nû re. Dibe em zarokên xwe 20 salî heta 30 salî wezîfedar bikin ew pêşa roja xwe re eleqedar bibin. Ya emrê me biya heftê heştê em çima daxilê nava meselên me ê nifşa nû dibin kî? Ez fehm nakim. Çima mesela? Em çima îdeolojiya xwe û awayê jiyana xwe mantıqa xwe li ser nifşa nû ferz dikin. Dünya neyê me ye? Em îro hene sibê tune ne. Ama ciwanên me nifşa nû hene. Ew ê bidomînin. Zêdetir heqê wan e ku qirar bidin. Em nikarin qirar bidin. Amerîkayê doh û îro sistemên parastina esmanî hin çekên din şandin Rojavayê Kurdistanê. Saziya Sor
رادگیهینه کو کوalisyona navdewletî ya li dijî Daişê koalîsyon baregehên xwe yên li Hesekê Rojavayê Kurdistanê bi çek û amirên nû yên leşkerî bi hêz dike. Li gorî saziya Sorê balafireke barkêş ya Amerîkayê li baregeha esmanî ya Xirab El Cîre li gundewarê Remêlanê ye li Bakurê Hesekê. Balafirê li wê derê daniye. Wê balafirê alîkariyên leşkerî, amûrên lojîstîk, çek, cebilxane, cihazên elektronîk yên pêşketî anîne li wê derê danîne. Di dema daketina balafirê de helîkoptereke şer ji bo parastinê jî li ser asîmanê baregehê dîgeriya ji bo ewlekariyê. Saziya Sorê her wiha da zanîn ku duh jî karwaneke eskerî lojîstîk ê koalîsyonê ji 20 kamyonan pêk dihat gihîşt baregeha Qesrikê. Ew jî dikeve Bakurê Hesekê. Di nava wî karwanê de tankerên sotemenî hebûn. Standûqên girtî hebûn, wesayetên leşkerî hebûn. Di balafira dawî de jî radar hebûn, sîstemê radar, sîstemên parastina esmanî hebûn. Leşkerên koalîsyonê jî hebûn. Balafirê da anîne li wê derê bicih kirine. Niha sîstema parastina esmanî li hember dronan e û li hember balafiran e jî. Li hember kî tedbîran digirin ew jî meseleyekî din e. Ez pir tirsa min ew e hevandin ku Amerîka li keleka Sûriyê cihê bigire pişta xwe bi Kurdan veke. Vaya tiştekî ne baş e. Niha divan rojên dawî de we dît Rêzdar Aldal Xelîl Bedran Çiya Kurd daxuyanî dane çapemeniyê. Heta Aldar Xelîl der Distek TV'de de beyanateke pir dirêj da. Gilû gazin cîwî pir girîng in. Dibêje di navbera me û Şamê de heta niha tu peymanekî nehatiye morkirin. Em diçin goh nadin me. Civînên saetekî du saetê bi têra tiştekî nake hemî formalîte ne. Tişta ku em dixwazin, bingeha ku em dixwazin ava bikin jêra hefteyan lazim e. Meh lazim in ku merû li ser hev civîn çêbike ji bo ku em binêsaziyekê ava bikin. Ji bo ku em bikarbin dewleta Sûriye ji nû ve ava bikin ji me re civîn lazim in. Yani hevdîtin lazim in. Ewsa saetekî du saet me çûye heta tu dibê selamu aleyküm aleyküm selam civîn xilas dibe. Yani bi vî şeklî nabe. Hela bi taybetî piştî ku Ehmed El-Şara ji Amerîkayê vegeriye goh nade Kurdan. Daxwazên Kurdan paşgoh dike, ê Durziyan jî, ê Elewiyan jî. Xuya ye cesaretekî pir ciddî girtiye ji Tirkan û ji Amerîkiyan. Yani ev mesele wisa nameşe. Pêvajo xitimiye. Li Rojavayê Kurdistanê pêvajo xitimiye, li Bakurê Kurdistanê Tirkiyê jî pêvajo xitimiye. Aliyê Kurdan çi difikirin em nizanim ama me tiştekî bi dest nexistiye heta niha. Wextê ku em tiştekî bi dest nexin tê mena ku xitimiye. Xêro Abbas li Rojavayê Kurdistanê ye. Ez ji we re tişek bêjim. Xêro Abbas wextê ku bû hunermend cara yekem di jiyana xwe de derketiye bernameya min. Rojbaş Kurdistan min çê dikir di Me TV'de. Xêro Abbas cara yekem di wê derê de hat bû mîvan û di wê derê de hinek navûdengî wî bilind bû. Tabii beriya wî derketibû sahnê lê pir kem. Dengî wî xweş bû lê tam hê perwerde nebû. Ez basa sala 97 dikim. Yani havîna 97 bû mîvanê min di Rojbaş Kurdistan de di televizyona Me TV'de. Ez jî pir kêfxweşim ku ne tenê ew gelek hunermendên din jî ji we re bêjim mesela Mikail Aslan di jiyana xwe de cara yekem derketiye bernameya min. Beriya bernameya min ji xwe ne televizyon hebû televizyon tinebû rast e. Îjar wê demê Me TV 3 saet weşanê dikir. Paşê me biryar da ku 3 saet weşana zindî em Rojbaş Kurdistan jî çê bikin. Televizyon bû 6 saet. Yan jî 6 saet bû wê demê bi bernama me re Rojbaş Kurdistan re bû 9 saet. Tiştekî wisa. Yani tam detayê nayîbîra min. Lê me tê bîra min ku sala 97 de ez û hevala hêvî bernama me ya taybet hebû 3 saet li ser hev zindî. Îja fax dihatin, telefon dihatin. Wê demê înternet tunebû tabii. Xêro Abbas jî, Mikail Aslan jî gelek komendin ên Bakurê Kurdistanê dihatin cara yekem di wê derê de derketin.
Ez kêfxweşim serfirazim lê pir xemgînim ku ew kevneşopiya me ya ragihandinê ya çapemeniyê temamî serûbin bû hilweşiya. Dünya alem di 30 salan de pêş dikeve em di 30 salan de rezîl û riswa bûn di 30 salan de em daketin 11 milyon temaşevanê me hebû rojane. Rojane 11 milyon însan al me temaşe dikir. Ev lêkolînekê ku ji aliyê Mehmet Alî bîran ve hat eşkerekirin. Çûne lêkolînkirine. Wê demê wisa bû. Çawa çêbû çi hat serê me Kurda ku televizyonên me ew qas bikevin. Nayne temaşekirin. Kîjan televizyonê temaşe dikin bikin herin bikevin rûpelê wan ê YouTube'ê binêrin çend kes li wan temaşe dikin. Çima em ketin vî halî? Kîjan mantık em anîn heta vê astiya ku diyên bi erdê re bûne yek. Kî ne ew berpirsyarê ku saziyê me xirab kirin? Çima em hesab ji wan naxwazin? Çawa dikarin naxwasa bêperwa tev bigerin bi tena serê xwe? Gelo vaya organizasyona ji bo xirabkirina saziyên me? Yani bi rêkûpêk tê kirin yan biryarên takekesî ne? Saziyê me ew qasa xirab dikin. Otorîteya ku hesab bixwaze çima tune li holê? Bana hemî mesele ne? Qîmetên milletê me çawa dikarin ew qas xirab bikin? Hunermendê me Xêro Abbas pêşî çû navenda Meclîsa Rêvebir ala Reqayê di hevdîtinê de hevserokê Meclîsa Rêveberiya Xweser Evîn Swêd, Hesen Osman, cîgirê wan Turfe Osman, Hesen Koçer hebûn. Hunermend Xêro Abbas kêfxweşiya xwe ji bo serdana herêmê anî ziman, heyraniya ezmûna siyasî û demokratîkê herêmê anî ziman, diyar kir ku ew piştgirî dide vîzyona armanca avakirina civakeke demokratîk û azad al ser bingehê edalet û azadiyê. Xêro Abbas ji gundê Dêgirê dikeve navbera Qamişlo Tirbespiyê ji Rojavayê Kurdistanê ye. Gelek stranên wî hene bi dengê xwe xurt heqeten gelekî bi nav û deng bû di nava Kurdan de. Mesela tiştî ku gava din mijwara got di derbarê krîza li Rojavayê Kurdistanê de hevano, nûnerê ene kesî ji eyn tişt dibêje. Muhammed İsmail dibêje danûstandinên di navbera Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta Şamên de tenê devkî ne. Tu garantî yan jî tiştekî nivîskî tune ye. Ya wekî din mesela ev komisyona Kurd hebû. Navî çi bû ji were bêjim? Şandeya Hevbeşya Kurdî. Şandeya Hevbeşya Kurdî ji aliyê Qesedê ve jî ji aliyê Şamê ve jî vê gavê dibe hatine paşguh kirin. Yani dibe em xemgînin ji ber vê yekê. Yani ne Qesedê guh dide me ne jî hikûmeta Şamê. Behsa ene kesê nake. Behsa wê komisyona Hevbeşya Kurdî dike. Ku di encama civînekî de ava bû, biryar hate girtin, ku ji bilî Qesedê ev komisyona Kurd jî dem bi dem biçe Şamê hevdîtina pêk bîne. Ji ber ku rêveberiya Xweser heye, yek jî Rojavayê Kurdistanê heye. Rojavayê Kurdistanê ciyê Kurdan e. Mahfê Kurdan. Her tiştê wan. Dibe em şandeyên teknîkî yên ku diçûn û tên li ser mijarên îdarî û leşkerî danûstendin dikin li gorî gumana me ew danûstendin divê devkîne tiştekî nivîskî tune em vê tiştê dibe em jê pir xemgînin em di nava tirsê de ne tiştekî garantî tune. Me behsa gotinê Aldar Xelîl kirine mesela ew jî di Stêrk TV'de dibêje tiştekî tune li holê. Bawerî bi Colanî nayne, bawerî bi Sûriyê nayne û helbesta Amerîka jî rexne dike. Yani bi vî şiklî nabe. Em jî hêvî dikin ku demên pêşme de Rêveberiya Xweser Qesedê werin cem hebû du siyasetekê nû dayînin pêşiya xwe madem ki Colanî hikûmeta demkîya Sûriyê goh nade wan ew ê ji vir û pê ve stratejiyekê çawa bişopînin. Siyasetekî çawa bişopînin. Eger îcab bike sînorê xwe dayînin xweseriya xwe ya fermî merov îlan bike yan jî serxwebûna xwe îlan bike. Heqeten berê du mehan Salih Müslim tiştekî wisa got. Yani got eger nebe em dikarin serxwebûna xwe jî îlan bikin. Divê merov tiştên wisa bibêje. Kî li dije bila ew were êrişê me bike. Bila ew dawa şer bike. Wê demê ew dibin neheq. Me behsa azadiya xwe û serxwebûna xwe kiriye ew jî tenê êrişê me dikin. Em wê demê mafdarin. Hevan no ez gelek spas dikim ji we re ji bo hebûna we
Ez dîsa ji wan rica dikim bibin abone. Hejmara aboneyê me elbet zêde dibin. Em 27,000 derbas bûne. Ji bo ku em bigêjin bêtir însanan, ji bo ku em bikaribin projeyên xwe ê pêşxistina ragihandina Kurdî bibin serî, projeyê xwe de em bi ser bikevin. Pêdiviya me bi we heye, bi abonetiya we heye. Ji bo ev kanal biçe pêşî her kesî çi îcab dike bikin yani. Şîrove dinivîsînin, diecibînin, dibin endam. Êdî çi îcab dike eger hûn bikin ez pir kêfxweş dibim hevanno. Pir aboneyên nû çê dibin. Hevalên ku haya wan ji hebûna me tune ye ez ji wara bibêjim. Pir heval hene cara yekem me li me temaşe dikin. Hevanno ez ji wara bêjim. Rojê 2 cara canan 3 cara ji vê derê ji wara bülten pêşkêş dikim. Di nava bültenê de li gorî zanîna xwe, li gorî kapasîteya xwe, li gorî çavdiriyê xwe hewl didim şîrove jî bikim. Hemî şîroveyê min nayê manê sedî sed rastin. Lê pêşbîniyê min hene xwe dispêrin tecrübeyê min ê 30 salan ê rojname geriye. Ez via awsa dayînim ez hinekî li şîroveya binêrim ka kîjan hevalî çi gotiye. Kurd dîsa têne xapandin doğa safyası dibêje. Em nizanin tê xapandin naxeyata. Tecrüba me ya 5 salan heye. Ez pir jî bêhêvîninim. Niha gelek fermandarê me hene bêdengin. Gotinên xwe dawî negotine. Divê em li benda wan bin jî hevalna. Ya erê tu rast dibêjî. Tajdîn Sancar niha berê salekî Dewlet Bahçelî got bila Öcalan were meclîsê biaxive gotina wî nehat cî derewîn derket Dewlet Bahçelî. Dewlet Bahçelî got Selahattin Demirtaş derketina wî bi xêr be ji bo Tirkiye Selahattin hê nehatiye berdan. Dewlet Bahçelî çi got nehat jî. Tu gotinek wî nehatiye cî. Hatta got mafê hêviyê bila were cî. Eger Öcalan derkeve rêxistina xwe fesih bike, sos em ê mafê hêviyê pêk bînin. Mafê hêviyê çi ye? Biryara dadgeha mafê mirovan ya Avrupayê ye berdana Abdullah Öcalan garantî dike. Ama çi nebû? Pir dixwazim rojekî derkevim bibêjim yaw dewleta Tirkiye çi dewletekî bi şeref e. Ya çawa mafê me qebûl kiriye di destûra bingehîn de ya me çawa qîmeta vî dewletê nizanî bû heta niha. Pir dixwazim. Dixwazim xwe rexne bikim. Dixwazim mafdar dernekevim. Hevan do xatir ji we dixwazim di saetên pêş me de tiştekî awerte çê be saet di 21 de êdî saet ancak 21 de dikirim weşanekî çê bikim. Bi hêviya rojên xweş, azad, xatirê we silav rêz.